Bi tenê xenê. He, tenê bi xenê. Belê. Û tişkî dijî ser divê tirîka bi tenê xenê. Yani Ew jî heye. ser çi ev eglebe li ser însanê li ser zilamê ê azib. Li ser aziba ev tişta tê gotin. Mesela ê azib bi tenê yê. Sibu gije sewal dikin mesela divê ku tu çima nazewici ya divê bi tenê xenê. Yani ez tenê me ez serbest im. Wextê ez bizewicim tê girêdan. Li ser wê manê ez ê belkî tê gotin. Ew 100% eveya mere karibe pend hene mere kari gelek mana û li ser gelek bûyera bi cî bîne. Ev yek ji wan, ev yek ji wan. Hene ez karim bêjim ka Ehmed Ristem bê çi dibêje bavê Lewîs? Ata rast yani. Wilo tê gotin. Tenê xenê tenê xenê ew gotinekey divê cinnet jî tenê nabe. Tu li cinnetê bijî tu tenê naqedî yani. Bes wexta nû mesela tu eleqetê xweş kesî neyne, tu nekeve exlaqê yekî din û tu xerabiyê neke ew jî baş e. Û wexta ge mesela divê me tu filan kes got û filan kes hat û filan kes çû ew jî ne baş e. Ji bo vî hayî divê jî tenê xenê yani bera mero tenê nebê filan kes got û nebê filan kes çû û ne filan kes hat yani. Vê Aha. Jixwe tê ser hevbeşiyê jî, şirîkatiyê jî. Yek bê bera di do şirîk bin dibêna tenê xenê ji bo dawiyê serê me re neêşe. Rast e, ser şirîkatiyê jî ev tişta Dibêjî jî şirîkatî baş baya Xwedê Teala wê şirîkek ji xwe re çêkiriba. Ev jî Rast e. gotin yani. Aynê wilo ji xwe ez Yani tirs û gotin û dan û stendin tune yî wexta tu tenê bê. Erê. Yani yek bi kêfa xwe yî kar gelek tişta bike. Yani azadî pêr heye wilo azadî di tevgerê di pêr heye.